Rastî jî beriya du roja navbera trafîka Cizîrê ya kantona Cizîrê û desteya hundirîn de civînek çêbû. Gorî wê jî gelek biryar hatin standin û ez bawer im duh me roja 14 meha daha biryar niderketin. Yekemîn biryar ji bo va dawê zîno te niha anî ser ziman. Rastî jî va em ê derbasî meha zivistanê bibin. Ev dawê zîno qanûniyen jî nabe. Ema çawa sebebek sedemek sedemê qezayê ji dervayê bajêr çêdibin. Ser yên giştî ev daw dema şofêr ê dimeşe ê hemberî wî tê ew na yekcar pîşe xwe nabîne. Ev na sebebek esbabê qezayên li herêma Cizîrê rastî jî pir bûne. Ji ber wê yekê jî desteya hundirîn û rêveberiya giştî ya trafîkê biryar jî standin û ji tarîxa siba de em niha agahiya din şofêr e biriya dewriyat e, biriya hewaciz e, biriya hevalên trafîkê ên şar ên tenzîm sêr dikin. Ew na agahî din ji niha heta 20 roja em ê resmî ser vê mijarê bisekinin çi ereba were girtin. Ev dawê zîno ser wê derheqê wî danê cezayê were birîn û ew ereba jî em ê derbasî hezê bikin. Yani ev biryara şewqên lêzerên zînon û her wiha ji bo fêmê jî wê tenê biryar ji bo erebeyên sivîlan bin yan erebeyên ewlehiyê jî yani wê heme erebe bin ya tenê yên sivîlan ev zelal biba. Tamam pirsa te xweş. Ev biryar derketî giştî erebe. Ne tenê mecarê sivîlan yani qeza derkevin ême ê saziya jî. Belê rast e. Sazî jî qeza dikin. Belê. Ême ê sivîl jî qeza dikin. Niha min anî ser zimanê nav derbasî meha zivistanê bin. Niha zivistanê dema baran dibare ev dawê zîno yekcar şofêr pîşe xwe nabîne. Tenê îz'acê ê hemberê xwe dike, ê muqabilê xwe dike. Ema biryar li giştî hatiye ne tenê ser ew siyarê sivîlan no. Berî çend rojekê Rêveberiya Giştî ya Bakur Rojhilatê Sûrî îhsaa qeza da. Yani mixabin ji niha em ê bêjin sersalê heta dema îronê 3000 qeza piranî xwe motor in. Ev motorê şev ser var yê giştî dimeşin ne em ê bêjin ne dawê piştî heye ne yê pîşî heye. Ev na sebebek esbabê mezin sedemek ji wa sedemê qeza derdikevin. Em ê bêjin wa erebek dimeşe hemberî wî erebek din tê û pîşa wî na motorek dimeşe bê daw. Yani ew şofêr ti zembî wî nîne motor nabîne. Ji bo yekê jî ev biryar derket na hemlekî giştî wê ser va motora bê kirine hem em jê dawê piştî heye û dawê pîşî heye. Ev na lazim resmî dawê wa were çêkirin heta bikaribe mesela ev motor şev derkeve. Ber rastî jî bûye êşa me û êşa milet giştî û bûye êşa ajokaran ev motorê bê daw dimeşin şevê.